Xezal jineke Kurd e li bajarê Mîlano ya Îtalya. Li Sendîka Karkerên Îtalya li bajarê Mîlano xebatkarê dewletê ye û salên dûr û dirêj e li wî welatî jiyan dike. Navê min Xezal e. Ez ji Kurdeya Natalya me. Li sola 1908 ez hatim İtalya ve malbata xera. û min jiyana min hemû li İtalya derbas bûye. Min li vê derê şoxlê mektê xelas kiriye. Îro ez li cem sendîqayê CGL'ê dişoxle me. û ji bo kontrata karkarên çiftçî ez dest pê dikim. Possiamo anche chiacchierare veramente. Kesên Îtalîk û salên dirêjin wek xebatkar bi Xezalê ra kar dikin. Li Sendîka Karkeran dibêjin. Karkirin digel Kurdan hêzeke mezin dide mirovan û Xezal jî yek ji wan Kurdan e. Ghazal e non Azal, come la chiamano tutti. Vabbè, ci siamo conosciuti. Xezal jinek Kurd e û carayekemîn min vê derê nas kir. Però per me Netewaya Kurd bi salan e ji bo azadiya xwe li ber xwe didin û xwasteka wan serbestî ye. i curdi Karkirin digel Kurdan hêzek mezin dide mirovan. Xezal yek ji wan Kurdan e ku hêzek taybet didete hevalên xwe û kesên pêra kar dikin. Xezal rojane diçe ser kar û alîkarî dide kesên ku pêwîstiya wan bi karkirinê heye. Ji ber ku li İtalya her kes mecbûr e di nava kar de be. Gel ku kar nekin, nikarin jiyana xwe berdewam bikin. Kurdê li Ewropê din karê xwe mecbûr şoxlê xwe bibe. Çünkü İtalya te heqî pir mezin ji bo sosyalê tinen. Va rastî ye. İtalya welatekî ji bo jiyan baş e. Ema ji bo kar tîskî zehmet e. Ji bo yê xortê me û qîzkê me pir dişoxlen. Karkerên pir mezin in li vir. Gelek kesên Kurd weke Xezalê hene li welatên Ewropa ku di nava sazî û ofîsên dewletê de kar dikin. Lê weke pêwîst nehatine dîtin û nasandin. Hamid Mustafa, Dengê Emerîka, Mîlano, İtalya.